Silav û rêz bîneran, ez Hatî Samî me dê bernameyê Mîror pêşkêş kem. Wekî her car dê serinca hewe bo çend babetan veguhêzîn. Hesen Elî Berniyaz bi Hesen Hefwere ji sala 2009 û tanûke pitirî 9000 goran di nava goristana Şaxkê de dirust kirîne. Ji ber tam û lezatî û xomaliya wê dûdirma Akrê nav û dengiya xwe li seranserî Kurdistanê înaye. Cotyarên qezaya Amêdiyê dest bi helkêşana berhemê kunciyan kir. Dubare silavan bi xwe qebîl bikin bînerên hêja û xweş tivî. Li vê hefteyê jî me babetên ciwan û serinçrakêş bi hewe berhevkirîne pîvêya çendê hîn bi xwe mifayî jê werbigirin û serinceka ciwan li dev xwe peyda bikin. Li qezaya Şêxan peyamnêrên me me babetek berhev kiriye ku rezekê bi nav û deng li wêrê heye. Pêkve vî babeteyê bibînîn bizanî di nava vî rezî de çi kar tête kirin, demekê jî de ku çi berhemê fêqî di nav de heye. Ev reza emrê min 45 sal e. Pênc sal e ez li gel bavê xwe hatime nav vî rezî de û ez min fêrî rezî bûyme û çu car ez terka vî rezî ez nadem. Û berî hinkî taban îtiyadî 30 40 salî destê bavê min şik de bûye. Teqrîben heta heftî salî ez zanim ev reza destê me de ye. Weke ne bitir bişik bes ez hesab ma ez zanim heftî salî 75 sala ev reza destê me de ye. Û dibêjinê rezê Şêx Salih yanî her êkî bizanitin bêjtin rezê mala Şêx Salih ê bi nav û deng e li nav alemê de yê diyar e. Xwedê rezê me xir dar û ber in niho haliyen dar û ber in. Berê me bacan ew çandin niho bi çekê me xirê dikirîne dar berhemê wan ê hinare ye, ê hirmîke ye, ê zeytûne ye. Hindek hijîr in, tirî ne. Ev tişt nê tê de heyîn. Wextî çima derekê de kes rojê ez nême nav vî reskî ez bêje ez wê rojê zî mirî me. Saet çarê sibekê havînê vija nok rojê dikiribûn çarnîvê pênc kêm rubekê ez têm ji mal. Bes dinya zelal bit hesab tewqîta wekî gotî ya rojê çawa derkeve zelal bitin. Ez tême reskê îtiyadê şolê xwe dikem berdarekê paqij dikem avdanekê dikem. Nahêlîn yanî ku ev reze ji dest derkevetin. Şolê xwe dikem berdara paqij dikem. Avdanek hebit avdanê dikem, gayek bit, tiştek bit. Şolê xwe li muhim dikeyn. Ev işk dêre ciyê min e, ciyê rûniştina min e, têm lêrka çaya xwe çê dikeyn. Biraderên tên hinek mirovî bisimal in, birayên me bisimal in, mesîhî ne, êzdî ne. Em xwe re birayê têkin pêk vet jiyan Şêxan dem pêk ve diîşin ji qedîm de. Taban ê merkê şol bike riyadaya ez nikarim li mal min wextî zivistan xwe zivistan ne ji kes têm. Zivistan ne gelek carî dê baran sê çar roje ka tê wextî ez li mal bim ez hes dikim yanî ez pê dihesêm qesdê min cismê min ney xweş e. Bes wextî ez têm şol dikim gelek cismê min gelek ez jî pê mirtah im. Û her kesekî qesda êre bike pê çayek gel vedixwe noma çaya çêkirîn û sê çarek hatine êre Me du gilasa bi wan jî birin. Çê bêt li gel me vexwed adî em birayê têkîn. Bi xwe taxivîn ê bivêtin hijîra bibet ê hinara bibetin. Xwedê daxwazê min ne bes bo min tenê ne, bo xir kesek ye bitin çavwan li van felaha bin, kurdê bijne kirmanc, eger çavwan li van kirmanca bin ku harîkar bin bi dermanekî bitin, bi dermanê dexelî bit, eger bi dermanê berheme bi çira bo çi ev berhemê me xirat bit gelek jê. Li heştiya de Demek hebû derman tînan bû me. Bawer ke xwe ji Bexdayê hatine Sêvê dima. Ji Bexdayê tête bîra min li 82 83 bû. Bi Berazîlê ez bibim biraderê me yê mesîhî bûn ji Bexdayê hatin got. Geştine vê Nualê. Got kuja ne rezê mala Şêx Salih? Min got tu geştî ez jî kiçik bûm teqrîben emrê min heşt neh deh sal bûn. Min got tu geştiyê. Got me hatîne ji Bexdayê me hatîne Sêvê tu wa. Werzê havînê ew salane cotyarên qezaya Amêdiyê girîngiyeka gelek mezin bi çandina kunciya didin. Nûke jî demê hilkêşana kunciyan e. Da pêkve vî babeteyî bibînîn. Karê me yê serekî cotyarî ye. Em ku dibêjin li destpêka heyva şeş yan jî bêjin nîva heyva pênc heta digihîte heyva şeş em dest bi çandina berhemê kunciyê dikeyn. Li ser ku dibêjin erdê mirovî dimînîtin. Hindîke ev erde ev çeme behra pitirê yê tam xîz e. Hindîke yê tam xîz e bê me'na yanî germatiyê pitir ya ya heyş çemekê dî yê ku axa safî bîtin. Ew çemê dî yê ax ew dê çine nêzîka hey meselen heyva teqrîben şeşê dê derbas kin, nîva şeşê jî dê derbas kin. Hanî ke vê gavê ev çemê ku em nav da vê gavê ev e binê çemê gundê Xas û Jorî. Ev çeme bi temametî behra pitirê axa wê xîz e. Yanî germatî pitir e û kuncî jî yek ji wan deremate ye yê ku dibêjin havînî gelek hej germê diketin û bêjin her 14 roja yan jî neh roja yan jî heşt roja ev kunciya henê pêtivî avdanê ye. Hindîke ev kunciya vê menteqe yanî teqrîben gel nahiya Şîlazê, Komalgeha Sîriyê û gel nahiya Dêrelûk ev van çemê hindek çemê tên teqrîben têra vê deverê tenê diketin. Yanî rast e me gelek car daxwazî bû me ji têtin ji Dihûkê, Rexê Akirê têtin bêjinê kunciya wê menteqê gelek baştir e ji ya menteqa meselen vê gavê deştê. Mesela rexê vê gavê rexê Akirê kunciya hey. Mesela eger tu miqarne ke gel kunciya vê menteqê, kunciya vê menteqê tamtir e. Yanî xwe sehke em bêjin bacanê, tematê, birincî ew birincê li menteqa deştê tête kirin û ew birincê li menteqê çiyayî tête kirin. Tama wî û bacana wî û heta kunciya wî gelek ferq e û cawaztir e ji wan menteqê deştê. Werzê çandina kunciyê me gotê ya dirist ya dirist eger tu biçînî li vê deverê devera me çunkî keşo hewa keşo hewayê her deverekê divêt yê guncayê bît gel erdê wî. Yê devera me divêt bo kunciyê em serê heyva şeş dest pê bikin. Serê heyva şeş dest pê bike. Heta nîvekê jî biçî. Heta serê heyva heft jî biçî. Wê ve dimîn te ser hatina barana heyva deh û 11 de. Eger zî baran nehatin dê kuncî hête derê. Bas baştirîn kuncî ew e ya serê heyva şeş de bihête kirin. Yani heyva şeş bo dîma ya heyva neh Ku çend rojek mînin bêjin wî demî dê kuncî hête derê. Piştî qonaxa helkêşanê kuncî bi vî şêwehenê mil mil ku mirov bişêt pel girîtin, xudan dê kunciyê di xwe raketin û hêdî hêdî dê ênî dante ser vê gîşê aha va vê gavê li pişt min diyar. Bêjine vê gîşa kunciya. Ev e bo meqseda vê çi ye, bo çi wisa dan leşerek? Ev e da kuncî eger ketek mabîtin ya negihiştî di vê re re dê em binê dê germ bixît. Yanî dê kuncî piştî vê germê ye heta bigihîtin. Di vê re vî demî dinya bîte werzê payîzê dest pê diketin. Dinya piçek sar bîtin bes vê re kuncî dê germ bixît. Ewa negihiştî jî dê rengê reş û sor wergirîtin dê hête wergirtin û ev qonaxe piştî qonaxa helkişanê têtin û ev e jî bi maweyê heft roja yan pênc roja yan şeş roja divêt vê gîşê rabin. Êk mînîtin, nahête derê yan nepeqî bîtin dê careke dê rayêxin neve. Piştî qonaxa duwê kuncî dê temametî dê hête rakirin û dê be emal û dê de bo û dê paqijkey dê li mixul û bêjinga key. Kuncî dê temametî ya berhev bîtin hem bo kirînê hem bo firotinê. Dodirma Akrê navûdengiya xwe li seranserî Herêma Kurdistanê îne ji ber ku bi şîrê xwemalî tête dirustkirin. Ev dodirma henê tam û lezateka xweş heye. Pêkve vî babeteyê bibînîn û bizanîn çawa tête dirustkirin. 58 ev dondurma wextê hatiye donan bîdayetî li meqemê hate donan Cum'a Mozan. Piştî hingî sala 1972 ye ev dikane bo bi min kirîn bo bi min û şirîkê wî Cuma Elî ev dikane kirîn. Ewel hingî ye hatiye êre heta nûke. Bere bere piştî bo bi min pîr bûy û em geştînê, me fer'e zêde kirin. Nûke me çor fer'e li devera Okrêyê de heyîn, fer'ekî ji me li poytextê heyî li Hevlêrê. Ev dondurma ya wextê li domezrandinê wê heta nûke me kesî biyonî nedane serê. Em du binemolo pêk dên, binemolo Selman Selmanî û binemolo rehmetî Cuma Elî. Dest bû destî ev lêreyê şûl kirî. Zûra bî birayê min ê şûl kirî, Nezîrê şûl kirî. Her wiha şirîkê min kurê wî Elîyê şûlkirî, Mislihê şûlkirî. Nûke ez û Nîhot vê şûlê dikeyn. Ev dondirma yo çûy bû Duhokê, bû Hevlêrê, bû Sileymaniyê me o virê kirî û bû zûr berpirsêt Îraqê ji me o virê kirî. Heta bû Bexda o çûy hindek berpirso me o virê kirî, rêko hindek berpirsê dî û heta ev bû Necefê ji corekê kobrayek hat gotî dibem bû Necefê kobrayekê li min teleb kirî nav û dengê wê gulî bî. Me filînek bû çê kir û bire Necefê. Çêkirina vê dundrimê vedigerêtin bo solê di berê serdestê bo bo bopîra ya hatiye çêkirin. Ev dundurme pêk têtin şîrê bizinê û gel şekrê. Pêştir befra çiyê okrê tîna me korgehek hebû ya kiçke hewzek nav dabû çon û rexêt wê befr dikire tê de 58 e ev dundurme ya hatiye çêkirin. Pîş wî je ev dundurma rexbet kefte serê. Rexbet kefte serê me şîrê çêlê bi korînoy, şîrê meriyê bi korînoy. Dundurma reng û reng me yê hatîne çêkirin. Dundurma pîş pîşe destê keftiye serê gel tomo xelkî tomo şîrê bizinê dibîyo. Çêkirina vê dundurumê pêk têtin, kerestek me ye hey ke here bê şûlketin, em dorî dixwitîn. Rexbeta alemê ew kevtiye ser vê dundurumê ku dundurmeko siruştî ye û tebîî ye, şîrê heywanî ye hatiye çêkirin û bi dorî xwitîn. Evê dundurumê çend dorî bixwitî hind xweştir bît. Ev dundurma ya welê hatî sertonserê Okrê ya pêşkeftî Li ser konserê Kurdistanê ti çîtin em virê dikeyn wek diyoriyo têne hinortin rêko filîne û ewa. Dondirma tam û çêjekî taybetî heye bi taybetî لە وەرزی هاوینان چونکە یەکە لە ساردەمەنی هەرە بەناوبانگەکان. دۆندرمەی ئاکرێش بەڕاستی دۆندرمەیەکە تام و چێژێکی تایبەتی هەیە. ساڵانە لە شاری هەولێرەوە سەفەر دەکەین بۆ دەڤەری ئاکرێ، ئەگەر بێت و بێینە دەڤەری ئاکرێ بێی دۆندرمەی ئاکرێ یان هیچ کاتێک ناتوانین بگەڕێینەوە چونکە تام و چێژێکی تایبەتی هەیە و سەردانی ئەم دۆندرمەیە دەکەین و. Li Dihokê kesek heye ku di nava goristanê de kar diketin. Ew kesê henê karê kolana goran diket. Ew dibêjîtin ji sala 2009 û heta nûke ez nav goristanê de me û şiyaye 9000 goran bikolît. Duyî şeş 2009 ez ya hatime vî cî pîroz û vî mawey de 9730 nefer minêt veşartin ji bilî ev sal e. Kêm kêm salê bine 800 900 bes 2014 bûne 1255. Ev defterkeya hindê ye her êkê mirîtin Her kes û karekê dimirîtin, do bi me çi asteng û arîşe ku dibijin çênebît. Navê mirî em dinivîsîn, gundê wî, kîş rojê miriye, kîş tarîxa wî, saet çend miriye û kê têlefona me kiriye û reqmê têlefona wî çend e. Da çi asteng û arîşe bi me çênebin. Û xetê jinkê yê sor e, da em jêk ferq keyn, eko em cerdê dikeyn û yê zelamê jî yê kesk e an yê şîn e. Ew demê ez betal meselen mekîne bît an derzîk bît an hêk bît an pipsek bît an kolek bît ez wekû dibêjin ez rayê nane ser dikem. Da dewletê Ewropî nebêjin meselen bes em bîn. Yê me yê henî Kurda jî gelekî dizîrek. Bes hekû dibêjin rastî hin deem nîne yanî ku meselen bi harîkariya mirovî nakin. Elana tu mirovî nakin. Heke me yê teng Kurd gelek cara ji ecnebiya ku dibêjin zîrektir. Û hefare bi rastî hefare li defin wekî av vexwarine. Çi ev e bi çi ya dibît. Adiye meselen gelek cara meselen dibêjin vêrê nayê te kolan dibêjin dê te kolan. Û meselen çiyayek bî dest bê me xwarê def min di gelek tiştekî adiye. Ama bes ez hekemê dizanim ku dişê me xwarê an ne. Her erdekê bilind bît eşim bê me xwarê. Xwedê ev cih wekî dibêjin wekî min sebreke xwe ya dayê. Rastî rastî geleka bi zehmet e, bes min sebra xwe ya daye vî cihê pîroz. Ez neşêm pêlim rastî. Ev şola rast e meselen yê bi metirsî ye û yê nexweş e yê bi qehr e û yê derd e. Bes bo gelek car ew jî mirov pitir mirov çend mirovî eyz in pitir mirovî eyz dikin. Hêşta meselen miriyê wê li Elmanya anî li Tirkî anî li Erbîlê dibêjin kak Hesen were ve cenazê me hat. Du saeta sê saeta ez dê xwe lîviya întîzarê girim û dê ku hat û hat û nehat. Meselen dê gehte Duhokê şinîka dê ben şon. Şîştin jî şîştina jinkê teqrîben saet û nîv e ya zelamî saetek e. Xwedê qebîl nake dest sê çar saeteka mîn me li vêrê bo miriyekê û şola min du deqa heta sê deqa bû kolana ziyaretê ku dibêjin ez du deqa heta sê deqa ez dikolim. Salê ewil heku dibêjin her rojekê mirov biçît her karekê mirov ket rojê ewil heku dibêjin mirovê mistecid e. Gelek car da telefona mirovî ken ziyaretekî bi kola da kolin piştîngê bi saetekê du saeta bira pave cenazê te nat bira pa qisirî efî ke me bire gundî. Li gavê ji ber hindê em na zî bi zî nakolin îlla mirovê tu bêne vêrê. Em gelek bi rêk û pêk dikolin bes evê tên meselen bloka danin kêm û zêde danin. Ev xwe daxiliya blokî ya mêriye ku dibêjin pênc blok in. Pênc blok dibine du metre. Ew dikene heşt blok û neh blok. Yanî îlla ku dibêjin sirayê xirab dikin. Em dibêjin jî dibêjin ne çi nîne. Ev xwe gelek e. Me jî divê wekî dewletê Ewropî, dewletê pêşkeftî rast û rêk û pêk bî rast bin. Bes ew nahêlin. Xelkê me nahêlî. Heke vê gavê meselen ax bûn bêt û axa ka paqij bêt têra 15 20 salê dî jî min ku dibêjin min erdekê desteser kirî. Xweştiviyan ev e ew babet bûn yê li vê hefteyê me bo he berhevkirîn. Ta hefteyeka dî û hindek babetên dîtir û ciwan û serencrakêş bo he berhev bikin, bêjine we bi xatira we.